Çawayî baş î? Baş im, Xwedê mirazê te bike, Xwedê canê sax bide te. Gelek sax be, em dikarin te nas bikin. Hatine ser çava re hatine. Ser û çav neyêşin, gelek sax bî spas, em ji dîtina te keyfxweş bûn, em dixwazin te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Mirbet. Ser çavan dayika Mirbet, tu niha çi karê dikî dema ku ez hatim tu tiştekê ve mijûl bûyî? Erê wela ha, tu bi halê me nabînî, nava parêzê de, nava tişta de ha. Te îcar dîye em dikopim li erdê me jî û axir îmkan destê xwe dawê me. Te wisa di rûnî karê ser rûniştî jî çi ji te bê tu dikî? Ne wela ser piya nikarim, li çokê me diêşên. Hema ser rûniştandî ji xwe dikim. Tu baş dikî, te niha çi karê dikir? Wela min li halê wa şêv dikira. Me wa şêv dikira. Niha xiyarê me heviya wextê xiyara bû wextê ta me bizaviya me baniya we bixwara. Tu dê kengî çînî? Welat ser xêrê bê tibaqî ji hema van roja em datînin. Be kengî çê dibin em kengî bên bixwin? Kengî hema ji vir mehekî. Mehekî şûnda em bên em ê bixwin. E, erê welat ser xêrê bê tibaq. Bi xêr hatî birayê min ser çava re hatî. Gelek sax bî. Mehekî şûnda eger ku rêya me bikeve vir em ê xîrayên te jî bixwin, firingên te jî bixwin. Înşallah Xwedê bixe nesîbê we înşallah. Gelek sax bî Beda ev çend sal e tu li vi gundî te jiyanek çawa li vi gundi derbas kir? Xwedê eva pê 40 50 sal heye. Tu bûka vi gundî? E ne ne mala bavê min Fatinûsê ye. E bûka vî gundê be lê hema mala bavê min Fatinûsê ye. Patnosê cem mala dayika te babê te xweş ba ne ev gunde xweş e. Wala ev gund xweş e. Wa meriv direw ke. Ev gundê han zaf xweş e. Erê gundê mala bavê min jî xweş e heta tu bêjî rast e xweş e lê li hanê hêşinayiya wî ew xweş e. Erê wala wisa diyar e dema ku em jî ketinê gund pir xweş xuya dike. Dayê deqên te jî hene. Dapîra me piçûk me em nezanî hala divê gune jî jê tê. Dapîra me maniya ke erdê wisa deqekî li ha eniya min daye. Eniya te tune heye yan li lama te jî heye? Ne ne hema li eniya min tune heye. Wala pir li te tê ha baş kiriye dapîra te. Emelet kim jê derxim. Va newêrim. Ma tu dê çima emelat kî pir li te tê? Ne divê gune jê tê. Na ne jê nayê. Axir gune jê hatiba dapîra te çênedikir. Erê wela eynî wisa dibên gune jê tê nizamî dê. Na na pir li te tê. Wela xwezil lama te jî çêkiriba. Dinya din zor e. Erê vê dinyayê me tê de dinya din zor e. Na na îşallah hûn çi zehmetiyê û zoriyê li wê dinyayê jî nakêşin. Ma we çi kiriye hûn dê çi bikêşin? Îşallah îşallah îza rizayê Xwedê îşallah. Ê da em niha hatine gundê we hinekî qala gund ji me re bike. La qala gund heta tu bêjî gund xweş e, heta tu bêjî meftayî ye, heta tu bêjî îsanan re baş in. Erê wela eynî wisa. Ê baş e em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wela ser çavê min xêrê Xwedê re hatine îşala. Tu pir keçekî şirîn î kêfa min ji te re hat. Tu gelek sax bî dayê keyfa min gelek ji te re hat. Mala te ava bi xatirê te. Ser çavê min xêrê Xwedê re hatine. Silav rêz. Elhamdulillah rehma li bavê te bî. Xwedê ji we razî bî inşallah baş. Gelek sax bî em jî baş in. Em dixwazin te nas bikin navê te bi xêr? Navê me Hacî Mahmûd. Hacî Mehmûd. Ser çavan mamo. Mamo em niha hatine gundê we hinekî ji me re qala gund bike. Ev çend sal e tu li vi gundî? Bîra min tune ew 75 û me 80 ta dabû me. Bapîrê me kalkê me jî ta dabûye. Wextê fila kul habûne ew jî habûne. Beşkûva hatine li vê derê bûne ji cihek dê hatine? Arpêt hatine em mala Ehmed Xan in. Arpêt li ku derê ye? Arpêt jî gozel der wê de tir e. Ji tehtan wê de. Ev gunde hemû ji malbatekê pêk tê yan gele malbatan? Tu kes tune. Yek malekî bûne bûne niha bûne 20 mal. Yanî kese xerîb nava me de tune. Em xwe bi xwe ne. Herê û herê be çi taybetmendiyê di vim gunde hene? Çi tiştê û heye tu ji me re qal bikî? Pîncar diçînin. Ê önce diçin ji bo giya ji bo pez. Ê di gundê me te pez xwe yê dewar me ji bo pez. Yani gelê re wisa pez e. Ê guzaret me çi sox sox çîne hosta ne sox dikin. Sibê çê warê tên. Me çî me çi tune başka. Be rojê te çawa derbas dibin tu çi dikî? Walla projê ku Müslüman hem camêrî min ahumên camêrê tu hak bûn bên em cûn ku kes tune bî şixwe em şixwe na bahçe rû tanîn me. Naş me tu cî. Wala der û banê hewe, bexçên hewe filan pir xweş in. Dema ku mirov dibîne bêhna mirov der tê. Gundê me zaf xweş e, ê gotinê nîne. Bi apo te got ya berî me cihê mihaciriyekî kî li vir mihacir bûye? Ba me tu kes jî mihaciriyê nediye. Ê ku mihaciriyê dîne ew çûne rehma Xwedê te. Bi berî hewe kî li vir gundê rûnişt? Berê bapîrê min bûye. Bapîrê mamê min ê Tavîq bûye. Bapîrê mamê Mihemed Elî bûye. Bapîrê me yanî birayê hev bûne. Bapîrê wan birayê hev bûye. Sê bira bûne, ba hev bûne. Na ne ji bilî malbata we gotiye em ji cihek diha ne vê derê. Ji berî we kî li vêrê rûnişt? Ev gunde ava bû yan ne? Merfê me li wê ne, merfê me ne Arpêt e, gundê Arpêtê merfê me ne, pismamê me ne tev. Em em ji akî mala Ehmed Xan in. Hêj hûn Arpêtê niha ne vê derê. Ev gunde ava bû yan hûn hatin we ava kir? Gund ji Arpêt em hatine ha, haşo watê mezinê me hatine, wisa file bûne tê de. Hê muhacirî tune bûye. Piştî ca ku muhacirî radibû kosa fila gotin ya ew jî diçin. Çine xerzan xerzan zafî tune sê heft fetil tên. Be şûna we tiştek maye ji bo roja me mesela mirov bibêje kavlek, dêrek, tiştek şûna şûna we maye? Heft dêrê me wala bû dêreke ewluha bû dêrê haşaya filan. Ca xirakirine cihê wan heye. Giş xira bûne tiştek nemaye. Wala tev xira bûne. Me hema sirf me awkê ton. Yani cî wan dixuyê, kavlê ton dixuyê. Haşay awkê ton me birarê ton li wê ne. Herê herê be piştî hûn hate hewe çil gund zêde kir? Ê wala ku em hatin ha xwe gundê xelqê bû. Bîra me ku îca hat. Gundê Bilîsyan bû ew jî şêx bû xweyî wî. Îdî em saman babê me wan diyan tev çûne rehma Xwedê ma watê me de me taze ji wan stan. Yani me gund ji wan stan nîvê gund ê wan me ji wan stan. Navê te bi xêr? Navê min Salih e. Ser çavan dayika Salih e. Tu nihe çi karî dikî ev lê gene dest te dê çi bikî? Tişte nakim bû kene kar jî nakim a şixwe dem mirîşka xwe pêna xwe pê fire dikim tişte jî nakim. Te çend mirîşk hene? Pênc lep. Hema pênc tenê? Erê wela nakim. Zêdetirê bike. Wela kêma min nayê. Dê zar naseynin mal dibin. Em me zafî em taton ditseynin. Mala xwe li vêrê an Tatwanê ye? Mala min hebû. Ne, kurekî min li wê min li hone. Tu kî bi hev re dijî? Ez du bûkê xwe bûkê min ji Tatwan, du bûkê me li Tatwan e du du li hone. Du bûk cem te ne? E, du sistê li cem min e. Ew Tatwan jî me em cihê nebûn hema em li ba hev in. Tu çi ye cem her sêkan jî? Erê wila, firq nake ji min. Hê, wila me çi hebû dî û me çi jî derbas kir û me xweşî jî dî û nexweşî jî dî û emrê dirêjê va me dî û me emrê kurt jî dî û me dê winda kir û me bav winda kir û me xweyî winda kir ev em ev in. Tu emir dirêj bî, tu her ser xweşiyê bî. Dê çi kî deqekê me? Ez kurdan hez dikim. Tu ji kê hez dikî? Kurdan. Ez jî hez dikim. Ez kurdan hez dikim. Kî tirk. Beday. Ha. Kî tirk. Zar tirkî ji mer kajon tîn. Tu rikê xweşkê tînî? Zarim. Dema ku tirkî xeber didin. Tirkî xeber didin kêm jon tê. Tu baş dikî. Nehêle yek tirkî biaxive. Ma tirkî biaxive tu dê ça zimanê wan fam bikî? Maliyê min jî 30 sal e miriye. 22 sal e miriye, heft sal jî nexweş bûye min xwe kiriye. We jiyaneke çawa bi hev re derbas kir? Wala xweş. Tay jin meyran ya car me qirin dike, car pev dike, car jev hez dike, car jev hez dike. Na na kesê tu nebihîstî. Na şerm dikim wala. Pîr jî bû me şerm dikim. Na na tu dê çima şerm bikî? Elbe mêran jî tucar angela bû. Tu devê xwe digirî? Ah şerm e. Em xelqê berê ne, şerm e. Heya he, heya jî îman e. Em misilman in, em ji dînê Mihemed in. La îlahe îllallah Mihemed Resûlullah. Ê ma niha devê min vekiriye gelek şerm e. Tu qîzê te ne, tu yê genc î, e pîr im ji ma êdî. Ah. Xwedê tu gele delal devê xwe jî veke û têr biaxive. Wallah billah. Ne diran aliye çi aliye ma ye diran şikest. Ha yê jêr şikestine. Ne wala min kar çêkiribû. Erê. Ce liha liha şikest min ez çêkim. Dê çêkî dê çêkî xwe nehêle wisa. Xwe miqate be baş bere xwe bide xwe. Belê wala em baş e elhamdulillah. Xwedê me ji îmanê neke me ji Quranê neke Xwedê me ji vî dewra pîs nenivîsî. Xwedê me ji dînê Mihemed zelûl neke misilmanan ji rê dernexe em ji ser dînê xwe yê Mihemed biçine xwedî. Wisa nîne? Amîn amîn. Dawiyê de çi gotinê te hene? Min tu ser riya te girtî tu elbim dê nan de mirîşkên xwe. Hema xweşiya te û birayê te Xwedê birayê te xweke Xwedê tu yan tenha hêj ew nazewicî. Ê çima ez he çime cem kîş dayikê dibêje Xwedê birayê te xweyî bike. Xwedê babê te xweyî bike. Be ez? Xwedê te jî xweyî ke werxira ke te serê me ke. Ser û çav neyêşin dê bi xatirê te xwe baş binêre. Merheba tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be. Tu çawa nî? Ez jî baş im spas. Navê te çi ye? Esma. Serçavan Esma. Esma em dixwazin hinkî te nas bikin. Tu nava rojî çi dikî? Rojê te çawa derbas dibin? Wela em malê ne, îş dikin, kar dikin. Qisa dibore îş. Tu çi kara dikî? Wela malê temîz dikin, firax dişûn, wan deran temîz dikin, derê malê tişta wisa dikin. Bi tu hevalê xwe re naleyîsî? Ne wela. Çima? Em piçûk bûn em dileyîsana, wisa îdî em naleyîzin. Ve tu çiye dibistanê tu çiye mektebê? Ne wela. Tu çima naçî tu kengî de naçî? Wela min liha xwend gund min dörtê xilas kir îdî ez neçûm. Tu çima neçû te bi xwe nexwest biçî yan? Min bi xwe nexwest wela. Mal şolên nava malê pitirê li te xweş tên? Eh. Be tu dixwazî pêşerojê de çi bikî? Walla çankî. Mînakê te gotî ez naçime dibistanê ez kar û barên mal ve eleqedar dibim. Tu dixwazî pêşerojê çi bikî, te çi da pêşiya xwe? Walla tiştek ne. Te got ez hevalên min jî nînin, te got wisa ez malê de derbas dibim, be çawa bêhna te dertê? Walla çankî min malê de ne, wisa bêhna meriv dertê, îş dikim, meriv kar dikim, firaq dişûn çi de wisa. Hûn çend xwişk û bira ne? Wala em çar heb in. Birakî min heye, sê qîz birakî. Tu ya mezin an tu ya biçûk î? Wala ya yê piçûk im. Ya herî biçûk? Ey piçûk heye. Yên ji te mastirê te çend hene? Mastirê min de heb hene. Birayê min û abla min heye. Ew dixwînin an ew jî li mal de ne? Naxwînin, birayê min Stenbol dixebite, dixebite. Ew mala akê abla min jî li malê ye. Çima tu ji dibistanê ji mektebê hez nakî? Wala me hez dikira lê ez neçûm. Yatilî bû ne me neşandin. Di gundê me ji xwe de hebitin diçin. Qîz an nadine xwendin. Wisa. Keçikên qîzê di vi gunde hemû wisa lê tên. Hemû wisa ye. Hebe nexwendine. Sadece di heb hene. Di heb diçin ne. Başka naçin. Heta heta pola pêncemîn an ya çaremîn hûn dixwînin pişt re ji ber ku derfet nînin hûn meytebê diberdin. Wext heta çaran hat xwînin ê mayî diçine yakê noşê wan derin. Ama di qîz gundê me hene ew diçin lê ê ti mayî naçin. Ê tu mecbûr mayî te meytebe berdaye. Erê wala. Ê te got min nexwest. Erê min nexwest. Min nexwest ê babê wan jî neşand. Wisa. Be te nedixwest di pêşerojê de bibîye tiştek, tu bixwînî an jî tu di tiştekê de xwe pêş ve bibî? Min dixwesta ya babê wan min neşand û ya tilî bû û ze neneçû. Eke ne min dixwest ez bixwînim. Tu çawa yî, tu baş î? Baş e elhemdulillah Xwedê ji razî be Xwedê kar te xwe ke kure te xwe ke. Min çi kur nînin. Ha? Min çi kur nînin. Va çi ye? Ne ne nizam jî. Bo min dua bike. Ez te dua dikim Xwedê îman bide. Gelek sax bî spas. Tu çi karê dikî me tu ji dûr ve dîtî me got em bên te ziyaret bikin. Misafirê min hatine gêmek dibêjim. Birê tu min hatine di taziyê. Navê te bi xêr min navê te nepirsî. Feciriye. Serçavan dayika Feciriye. Tu çi xwarin çê dikî niha? Wala goşt. Goşt e goşt. Erê erê min fam kir. Tu dikarî piçekê qala xwe ji me re bikî, tu li vi gundî tu li vi gundî kengî were dijî, te jiyaneke çawa derbas kir? Ê wela va bû hatime natime paz doşim, çêlek doşim, bosan datînin. Heywan, talbe heywanê xwe dikin. Tu bûka vi gundî an tu kîça vi gundî? Wela ez bûka vî gundê me, keça gundê jorê me. Gundê jorê kîjan e? Xesq, Alpacik. Tu ji Xesqê yî? Belê. Em çûne gundê te jî. Me li wê jî bername çêkir. Çavan ser sera. Ser û çav neyêşin gelek sax bî. Te got ez bûka bi gundî me be bi te gundê te yê berê yê malbata te yê xweş e yan ev gundê xweş e? Her jî ne hev in. Gundê hanê dî zaf e wext xweş e. Mirov wextê bê bizewicê ew gund xweş e. Li hev gunde zêdetir li te xweş tê. Belê. Zarê me heye, miletê me heye, mala me heye li li ha xweş e. Te çend zar hene? Zarê min dihe hebe. Xwedê ji te re bihêle emir dirêj bin. Xwedê ji te razî be. Qîz, kur. Şeş qîz e, çar kur. Hemî jî emir dirêj bin. Nihel cem te ne an te mal û halê xistine? Wala nîmal çûye Mêrsînê, nîmal e li he. Hemû zewicî ne? Du heb zewicî ne, sê heb, du heb zewicî ne, du heb bêkar. Qîz mêr kirine hebe me. Te hinek zewicandine, hinek jî hêl cem te ne. Ben her rojê te çawa derbas dibin te got te got em heywana filan xweyî dikin. Hûn kîjan heywana xweyî dikin? Bas. Bêrî kî ye? Bîrî ez im, ez xwe me. Ez im bûkê. Hûn her du bi hev re didoşin? Belê, em her du bi hev re didoşin. Betî şîrê xwe çi lê dike hinekê ji me re qal bike. Em tînin xine panîr. Dixine panîr difiroşin. Ma tu penîr tenê çêdikî? Erê wala em panîr başka tişte çênakin. Tu mastî çênakî? Ne wala mastî çêdikim têra xwe çêdikim em dixwin. Ê bi ev jî çêkirine. He wala nizanim. Tu lorka çênakî? Ne wala çênakim. Be tu dewê xwe çi lê dikî? Ava lorkê tu çi lê dikî? Direjim çi? Direjim. Ma ne heyf e ava lorkê? Ê wala heyf e jî em çawa bikin em nikarin. We heydim tenê me kes tune. We çend pas heye? Sed heb heye. Hêj zêdetir bin. Gundiya hem gundê hem pazı xweyî dikin yan hûn tenê xweyî dikirin? Hinekî jê firotin hinekî xweyî dikin. Be pazê xwe hûn nava gunda xweyî dikin an hûn dibene zozana dibene dûrahiyê? Ne wala hema nava gunda ne hema li hev tenê. Biharê heta payîzê nava gunda ye? Hema payîz bihar hema li han e. Payîza em dixine govan payîzê biharê jî dixine hewşiyê doşin çî çiyê. Hûn bi xwe diçerînin an şivanên gund hene? Şivan digirin me hî sal hê şivan negirtiye. Ê bangawaziyekê bike bila şivan bên serlêdanê bikin. Ne em gazî dikin nayê. Ar hatin gotin em nikan li vî çiyayê biçin. Çiyayê me asê ye nikan biçin. Xelkê gund bi xwe çima naçe ber pozê xwe an jî nabe naçerîne? Bi xwe diçin. Erê bi xwe namne şivan. Salan dibûn îsal nabin. Dema ku hûn şivan negirin, şivan neyê ber paz, pazikî diçerînît, hûn çawa dene çerandin? Zarok diçine ber paz, neviyê min diçe ber paz, lawik diçin. Yanî her mal bi serê xwe pazê xwe diçerîne, hûn bi rê nakene yek? Her kes paz xwe diçerîne. Hûn bi rê nakene yek heta şevan tê? Ne wela em bi xwe talbe dikin, diçerîne, çiyê diçine ber teynin ya qas. Dayê li pişta te tiştek heye, ew çi ye? Firûna nûnê ye. Me çêke min hûn pê bêjin me nepatiye. Hûn çima na pê napêjin? Xwe me nekir tandûrî dî xweş e. Tandûra te jî heye û firina ser piyan jî heye. Li wê me çêkir em car here kade made tavîne guveş tavîne axas. Nanpêja we kî ye? Ez im. Bêrî jî tu yî nanpêj jî tu yî? Walla ez im ez im. Tu pir jî hatî. Ê poje mirov mecbûr e. Ê baş e dayê, dê bi xatirê te. Gelek sax bî. Tu jî derbas be. Derbas be tamam. Merheba. Merheba ser çavan xêratî. Ser û çav neyşin gelek sax bî tu çawa yî? Wala tu sax bî em baş in Allah çok şükür îdare dibî. Her baş be mecdûr be tu li ber pazê te dîtim me got em bêne cem te silavekê bidin te. Xêrê Xwedê hatin ser çavan ser seran. Ser û çav neyşin gelek sax bî em dikarin te nas bikin. Navê min Nûredîn Erol Kîxsam me Arpacıkî. Kurmancî Kîxsam, Tirkî Arpacık. Ser çavan. Tu dikarî piçekî qala paz bikî ji ber me ji bo me debara paz bikî çera vê derê çawa ye hûn ajala çawa xweyî dikin derfetên hewe çawa ne? Paz durma paz wiha rind e paz e pere dike biha bîye ema Debarê wî zor bîye. Mesela tona kayê em bêjin saman bîye bêş milyon, yedî milyon, sekiz milyon. Arpa ew bîye on milyon. Yanî meriv ê min zeviyeke ji xwe sê donim e ê ez pez xweyî kim mesrefa xwe dernaxe. Zor e yanî. Çera vê derê çawa ye ji bo ajal xweyîkirinê? Çêre xweş e, çiya bi xwe xweş e ema erazî tune. Bêjim em yanzdeh bira ne her yê me sê donim pe erd ketiye yanê. Ê sê doniman ku em çankî heywan xwe êkin. Ji bo zivistanê dirûngeh tune ne. Mesela şeş meh li çî ye, şeş mehê wî em ti jor de kayê bi cehê xwe hî dikin hevdu dernexe. Hema îdare yanê ji palanê xwe dixwin. Ba hûn ji bo zivistanê ji bo dewara paz hûn çi dikin, hûn çawa peyda dikin? Xwedê em ji gundê cînarê dixwe mesela xezqê, akê mîstê, texteliyê, morxê em ji wan deran samanê wan giyayê wan zaf e em li wê distînin. Distînin tîne li hanê dine pez xwe. Be pazê hewe pazekî çawa ye ew paz yê vê derê ye yan çawa bêjim cureyên pazê hene ya? Çi dibêjinê nifşê wî ye çi ye? Zemanekî pazê sor bû niha bûye koçerî. Dibin koçerî pazê spî. Ev paze pazê koçerî ye? Koçerî ye. Navbera pazê sor û pazê koçerî de çi ferq heye? Walla navbera pazê sor pazê koçerî eva êdî pere dike. Mesela xweyîkirina wî şîrî wî daha zêde ye. Paza sor şîrî wî kêm e berxê wê rind dibe. Yanî kêloyê wî rind e ema şîrî wî kêm e. Paza spî şîrî wî zêde ye kêloyê wî kêm e. Yanî paza sor ji bo şerjêkirinê ya spî jî ji bo şîrî baş e? Ji bo şerjêkirinê ew rind e ema eva ji bo şîrê rind e.